di pêvajoyekî gelek dîrokî re derbas dibin. Pêvajoyekî heman demê bi êrişa re em derbas dibin. Şoreşa Rojava şoreşa mînak ya ku ji aliyê gelan ve barek girt ser milê xwe û di nava civakê de nimûneya çawa wê gel bi hevdû re bijîn da diyarkirin. Heman demê şoreşekî bi rastî bi rengê jin, bi pêşengtiya jin erk daniye ser milê xwe. Ev reng di cîhanê de, di Rojhilata Navîn de, di Kurdistanê de her sal, her wext, her kêlî zindî zindî hemû ezmûnên xwe dan belavkirin. Ji bo wê em dikarin bêjin şoreşekî 13 sal li ser piyan e, bi îrada gel, bi pêşengtiya jinan ev şoreş xwe tacîdar dike. Îro jî weke dinya, cîhan ku dibînê li ser Rojava êrişên pir dijwar yê ku tên meşandin hene. Eva ji Heleb, ji taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dest pê kir, hate heta Dêr Hafir, Tebqa, Reqqa, Heseke, Kobanê li ser hemû herêma me êrişekî bi dijwarî hate destpêkirin. Êrişên dagirkeran, êrişên ku bi rastî yê ku çavê wan li destkeftiyan, yê ku li serkeftiyên ku heyî gel xwe pê dike îrade li ser piyan e, netehmûlkirina van êrişên ku li ser vê axê tên meşandin, êrişên dagirkeriyê ne, êrişên hevalbendiya dewletan e, êrişên tinekirina li ser destkeftiyên vê şoreşê ne. Yanî em dikarin vê bêjin êrişekî yek alî nîne. Ev êriş hêşt ku di hemû milan de îro cîhan li ser piya bimîne, weke cîhan dibîne, weke gelê me dibîne û em niha li Rojavayê Kurdistanê dibînin ku pêl bi pêl li bajarên Kurdistanê ji ciwan û jinê wê de bigire, ji pîr û kalê wê de bigire, ji zarokê wan de bigire, hemû li ser piyan bi yek dengî ji bo parastina Rojava bi dengekî bilind diqîrin û di meydanan de ne. Ji bo wê li ser vê bingeha ku êrişên ku hatin meşandin heman demê li gelên me yê Ewropayê eger em binêrin li hemû beşên cîhanê, li hemû bajarên Ewropayê hemû Kurd yê ku dadikevin qadan, yê ku bi yek dengî, bi yek helwestî li hember parastina Rojava diqîre û bangawaziyê dike. Ev meşên ku çêdibin tenê li Ewropa ne, ji Rûsya de bigire û hemû beşên cîhanê yê dîtir, ji hemû kesên ku demokrat, azadîxwaz, tenê gelê Kurd jî nîne, bi rastî li kêleka gelê Kurd bi hezaran tevger, rêxistin yê ku temsîla demokrasiyê dikin, yê ku dengê demokrasiyê di nava xwe de dihewînin, yê ku azadîxwaz in, hemû tevgerên azadîxwaz û demokratxwaz li beramberî van êrişan li ser piyan in. Yanî em dikarin vê bêjin, di nava vê êrişê ku li ser qada Rojava de hate kirin, êrişên bê exlaq yê ku di asta jor de pîvana xwe winda kiriye. Ev şoreş şoreşa jina bû û wê bimîne şoreşa jinan. Di sedsala 21 de dagirkerî û hêza dagirkeriyê zihniyeta mêrê desthilatdar yê ku her roj întîqam digire ji bedena jin, îro jî li vê qadê di nava vê şerî de bi rengekî pir şênber em dibînin ku întîqam çawa li ser bedenê jin tê girtin. Ew zihniyet, ew aqlê mêr ê ku nêçîrê dike li ser bedena jin, îro li Helebê, li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, li Tebqayê, li Reqqayê, li Dêrezorê êrişên hovane, li Kobanê êrişên hovane yê ku birin ser şervanên gelê me, bi taybetî li ser jinan êrişê ku hatin kirin ji avêtina jinan ji taqên siyemîn de heman demê dilê ciwanê me derxistin. Pê ve têr nebûn, keziyên jinên ciwan jêkirin bi esasî mirov dikare bêje ev. bêçaretiya mezin ya desthilatdariya vê dagirkeriyê ye. Li hemberî hêza jin, li hember pêşengtiya jin, li hember mezinbûna jin, li hemberî guliya serê jin û bi taybetî eger guliya jin tê jêkirin ya ku di nava xwe de edalet, wekhevî, azadî ya ku di nav xwe de berhemên civakbûnê dihewînê tirsa vê yekê tê jiyankirin. Ev bi xwe bêçaretiyekî mezin e a vê zihniyeta dagirker û cîhadîst. Ji bo wê ne qutkirina guliyên jinan, ne avêtina bedena jinan, ne kuştina însanên ku bi rastî di malê xwe de bê sûc, wê ev çavê gelê me, çavê civaka me netirsînê, wê me netirsînê. Biryara me ya parastina vê gelî di hemû qada de, di bin hemû şert û mercan de ew ê bi pêşengtî û aqlê jinan çêbibe. Ev dagirkerî bixwazê nexwazê ev pêşengtî wê li ser milê jinan bê. Ev hovîtî wê newê ji bîr kirin. Ji bo wê em îro dibînin hemû gelên azadîxwaz, hemû gelên ku bangawaziya demokrasiyê dike li dûra bedenên va jinan dibin yek deng, dibin yek rih. Li ser vê bingehê em weke YPJ bi rastî em natirsin ku ev êriş tenê li ser jinên Rojava ne. Em natirsin ku tenê ev êriş li ser YPJ ye. Li ser vê civakê ye. Ev êriş di şexsê êrişên bedenên şervanên YPJ'ê de ev êriş li ser hemû jinên cîhanê ye. Hemû jin carekî din dibê berê xwe bidê qada xwe bi rêxistin bike, xwe biparêzê. Bi rastî di van êrişna de me fam kir ku bê rêxistin, bê parastin bi mirinê re rû be rû mayîne. Ji bo ku îro em bi rêxistinkirî ne, ji bo ku îro em xwe diparêzin, Bi dijwarî ewqas êrişên mezin li ser gelê me, li ser civaka me, li ser jinan tê kirin. Ev wê ti carî çavê me netirsîne. Ji bo wê em ji hemû gelan, gelê xwe re, ji hemû jina re vê dibêjin. Jinên azadîxwaz, jinên ku bi dengê demokrasiyê ban dikin, hemû hêzên ku xwe xwediyê mafê mirova dibînin. Ev rastî dibe çav kûr nebin ku bên dîtin. Em li beramberî va êrişan ne biçûk in. Mezinbûna vê şoreşê, destkeftiyê vê şoreşê îro di cîhanê de di meşa gelan de tê diyarkirin. Gelê li Bakur, gelê li Başûr, gelê li Rojhilat, ê li Rojava, li tevahî qadên Ewropayê, li Rûsyayê, li hemû qadên cîhanê Her kes bi yek dengî parastina Rojava dike. Ev mezinbûna şoreşê ye, ev îdaya serkeftinê ye, ev ê bibe hêza pêşengtiya jinan. Ji bo wê em dikarin vê bêjin, pergala zilamê desthilatdar li ber rûxandinê ye. Li ber bêçaretiyekî mezin jiyan dike ku îro dest davêjê keziyên şervanên ku di qada de şer dikin û li ber xwe didin û ti carî teslîm nabin. Ne ev rêbaz, bi sedan rêbazê wekû vê çê bibin jî wê berxwedanî, wê tekuşîn, wê şerkirin, wê parastin mafê me bê. Ji dervayî wê em çi mafekî xwe nabînin ku li ser vê axê jiyan bikin. An serkeftin, an parastina vê welatî, an xwedîderketin, bimrê teslîmiyet, bimrê xiyanet, bijî pêşengtiya gel, bijî pêşengtiya jinan, jin, jiyan, azadî.